Ne biteni stranın me hatine vergerendin, u bizman edin hatine strandın. Dehman demeda, gellek çiroke meji hatine vergerendin, uvek male geledin den peşkeşkirin. Stran u çiroka meme u ayşeji jivan yeke ku heş de sale hazar nesit siyida. Nviskar Haciye Cindi u Emine Avdel, Ew, ji gundên elegezê berhev kirine. Dengbêjên heremê hêjî distirên çar aliyê welatê me. De werin em niha jî dest bi çîroka xwe bikin. Bu mebu vab ne zevriye birin dar oy memo day kovre mem nevgi bu hay hay memo le dab der vamisniye birin dar oy memo day kovre mem nevgi bu hay hay memo le dab der vamisniye birin dar oy Werdeya Belengaz hej buka saliye meri ve demire. Ducani bi tena seri xo qula xeyni dadimine. Jiber ku vi pırhazdike, jiser vi raji mernake. Çen mehan şunda jera korrektibe nave vi meme datine. Meme bi xizaniye u Belengaziye van mezindike, Meme ku digihije deste yu digre, edi werdeya deji rojen xaşu geçti bine. Meme xorteki jihati u bedewe. Dema ku wextê zewaca Mehmetê çavê hemû keçikên der û dorê Mehmet ne. Lê çavê Mehmet ji bilî Ayşe tu kesî navîne. Ayşe jî qîzikeke bi bejn û bal û bedewe. Ji ser xasteka wî werdeya dê Ayşe dixwaze. Heft roj û heft şevan ji kurê xwe ra dihatê dike. Ji heft mehan du dehatê hin şaxên çîrokê dibêjin Meme ji bo debara malê çûye welatê Şamê qurbetiyê. Hin şax jî dibêjin şer hebiye hildan ebirin eskeriyê. Êdî di kar û barê dinya ligeye an şer dirêj kişandiye dîl ketiye desta Meme salê dirêj Ney. Çavên werdeya dê û Ayşa buka xamba bi salan rê dimîne. Ne salekê di dasisya heft sala. Xebera werdeya dê û Ayşa buka xamba ti carî Meme çê nabe. Ji dû wê ji rêwiyê rêya Şopa Meme de derdixin.
jera nameyeke dişinin dibêjin êdî vegere. Çavê me jirê qerin. Memi dema peyam edigre mihina leyle dikşine zineki arabi serpişta wi dişidine. Xuda veje pişta hesbe xo bere xudu de harama mehamda ware xo. Riya xaribiye haft salan haft roja hildi de dane evare de berderi mali. Ayşe, dema uyu dibine, çavye seri hu bavar nake. Le, dema çeniz, dibine eri, meme uye hatiye. Ev meme, hesbiye dikşinin tevli, kaya cehir dikşinin ber, ud için alim mali. Meme u Ayşe, dema ku derbasî alî malê dibin, werdeya dê raza bûye. Wê êvarê, xebera xêrbe jî naxwazin şiyar bikin bidinê. Ji ber ku ditirsin dilê wê pîr yêra neke. Dibêjin bila bimîne sibê re. Wê êvarê heyanî berbangê Meme û Ayşe Bi hasreta heft salan geh ber hev şa dibin, geh xeber didin, berbangê ra dikevin xeweke şîrîn. Werdeya dê ji berî wan şiyar dibe. Diçe tewlî. Dibîne ku mihîneke boze xalxalî li tewlî girêdayî. Mêvanê mala wê hatibiye. Di revetê oda buka xwe, Ayşe jê bipirse kî hatiye. Dibîne yek nava livînê Ayşe de ye. Di halê xwe de dikeribe, çavê wê reş dibin. Desta vêje tevinga mêvan stûnda darda kiribiye. Yê mêvan bikuşe. Peyra dibêje ez bi tevingê bikujim Haja her kesi eli çeybe, şirige seri me çeybin. Tvinge datine. Desta veşe, soraniya mevan ber seri biye. Soraniye hildi de, ute nevan ber be Ayşe biye. Soraniye bilindi ke, hamu heza kuva, ser singe mevan da datine. Mevan evi, be hasreta heft salan, dibeje, oy dayı. Ayşe şiyardı be. Desti verdiya deda soraniya be xuyn, xuyn diloptu be. Ser memewe, singe meme tişi xuyn biye. Porre xudru çikine, rüye xudxe. Dibeje dayı, dayı, dayı tıkor bi dayı. Xaribi haft salan kire mevana şeveke dayı. De koka mala me bi desti xu qaland. Te meme kuşt dayı. Ye dayı gira bu yıxewe ya. Hay hay memo bakir bu kamavle ya. Birin dar oy memo ye gidil obda Ayşe ya. Hay hay memo ve nem zavni memme ya. Birin dar oy memo dasta vev texen yeri. Hay hay memo le dab der varum meya birin dar oy memo dast aver tahen yeri hay hay memo le dab der varum meya birin dar oy memo